Kêmiya kareba niştîmanî û nedabeşkirina gazê li ser hawlatiyan di vê qeyrana niha ya darayî de rewşa hawlatiyan ber bi astekê herî xirab de ye. Her wek diyar ku devera Amêdiyê devereka çiyayî ye ta niha gaz li ser hawlatiyan dabeş nekiriye û rojane tûşî çendîn arîşeyan dibin. Hawlatiyên deverê jî dixwazin Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewlên zêdetir bide di vî barûdûxê aboriyê hawlatiyan baş biket. Gaz nîne, mûçe nîne, kareb nîne. Li hîvya gazê û xas menteqeka wekî devera Amêdiyê ya çiyayî ye. Pêdivî ye gaz bihête dabeşkirin berî ev seqa û cewê dinyayê bihêne guhartin. Daxwaza me ji hikûmetê ew e gazê dabeş bike li ser xelkê. Xelkî Pare nîne, mûçeyê nade te xelkî pişîtiya tîcarî jî bi xwe bikirîtin. Dar jî nîne, dar jî malê na çêbî dar bihête birîn. Wek ya jî gerek nahête dan xelkek bi xwe hema pişî dara birîtin jiyana xwe pê bibete serî. Ya mayerê hîviya gazê û karebê. Gaz li hîviya gazê ne gaz nahêten. Hîviya karebê ne kareba me jî em zanîn ya çi ye. Sê saeta têt û wan sê saeta jî he çar deqa ya têt ya çît. Ew jî het bîte egerekê hin tê he tesîr ji hewlatî bibîtin ecîzê tu yê dikare bo yê xerê têne sotin. Zê alemê gelekî nexweş e. Yek mesela gaz nahêtin. Gaz nahêtin û wek dî jî ratib nahên. Mihûşet xelkî nadenê. Muşkîle ev e. Heke belkî bi xwe çareseriyek dîtibe xelkî kirîba. Ne mihûş tên ne gaz têt. Xelvê bi xwe re dikevî te hewl û wellayê. Xwedê şivê dî eve çand roj hew kehreb jî nîne ser wê holê re. Û olemî ji xwe vê zor bûy. Olemî jiyana xwe hemayî nelel jiyana xwe diketin. Seqmata vê hikûmetê. Neçareserkirina van arîşan dê rewşa hewlatiyan ber bi astekê xirabtir çît, ji ber ku di vî werzî de hewlatî pêtivî çendîn Pêdiviyan e. Gozê noden. Maaş nînin. Kehrebo nîne. Ya maliyê heta ya am tê ya maliyê atil e. Dê maliyê çeka am atil bû. Em hêvî dikin ev hikmete bihête ser dest û pêt xwe û çovê xwe li vî şebî biketin. Yanî şeb heta kengî dê xwe girîtin. Û ez banokem jî geleka vil bî paşî bila kesek nebêjîtin em dê xwe li ber şebî gîn. Kes kes xwe ber şebo nagirîtin. Ev ê hikmete gele dilê xelkê sot. Ev hinde maaş heyvek bû nûke kîne du heyva carekê. Ala esas ke diriskî ev 45 roj şta maaş kes nedayînê. Em hêvî dikeyn ev hikmete bes hikmeta may bû feqîrî. Nemoye hikmeteke bû şûlekî bi şebê xwe biketin. Belê evî bigire evî gazino kirî evî bigire evî axftina we gotî behsê filan kesê kirî bû hindê zîrekin. Bes wek bo şebê xwe tiştekî biketin hîç neşe tiştekî biketin û çinekî jî heta nûke. Di niha de rewşa darayî ya hewlatiyan di astekê herî xirab de ye û ji ber vê çendê hewlatî dixwazin Hikûmeta Herêma Kurdistanê çareseriya vî barûdixî biket, dabînkirina gazê û zêdekirina kareba niştîmanî ji pêtiviyên niha yên hewlatiyan e. Dildar Arif Kurdsat News, Amêdiyê.